Belê bînerê têja û xweştivî, bînerên Badîna Sad dubare vegerayne dîdara xwe, dîdara taybet li gel poleka pêşmergên qahreman û pêşmergên mevrezên seretayî yên Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê. Heval yê nasyar bi Şehîd Seîd behsê destpêka xwe kir wextê derbas bûyne Kurdistana Iraqê çend balavok û çend dirûşm vê bûn ku bigehîne miletê Kurd li Kurdistana Iraqê û û digel xwe bihînin da ku şoreşa xwe dest pê bike reve. Em dê vê pisyarê keyn ew çi belavok bûn û çawa hatine belavkirin û merem ji wa belavoka çi bûye? Merema belavoka hişyarbûna milet bî û got hînê biden çi gundê hîn çûnê we hindek lê dîtin bidenê û herekê mecmueyekê didenê ku di kurase û cerîde bîn û ev ew ê dîtir bîn xwedî gelek bû. Her gundekî em ê çûnê teslîmê yekê dikirin mane êkî em teslîmê yekê dikirin her gundekî. Îca ew wek mesûlê gundî bûn teslîmê gundê dî kî gundê dî gundê wî ma wisa ew belav bike ew wisa me dane wan. Ew kes destnîşan kirî bûn an jî hewe destnîşan? Na wala ewa ew ewa rêxistinê nîşat kir mane. Di rêkxistinê tê ketî. Çawa rêxistinê yekitiyê bûn. Kevin dabûn hemî. Axlebe jî heme wê kevin bû ew ê celalî bûn ey belê. Belê. We çawa niyasîn ev? Ew her yekê manê nasyarî hebû. Yekê bo bi gundê bo gundê dît manê nas dikirin ê ku di. Gundiya em dane ê ku di. Ne me ew nas dikir. Manê em xelkê vê rê min deqa zomar û wê nêvê bî ma me ji kî rê wê alemê nas dikir. Belê. Li destpêka hewa hinkê te amaje pê kir hink bûne mefreza seretayî ya bajarê Dihukê. Belê. Ew belavok we pitir li kîj deverê belav dikin? Xwedê hema me li devera Dihokê hema me ji gundê evî ti ew çi ye? Milhembanê wek tê nava. Milhembanê û eva dî nava ew gundê evî dî nav çi ye yê? Elî Beroşkî. Beroşkî û pê de em çûne hema. Hema me da Beroşkî û Dergelê û heta Lînava û heta gundê Kemeka û heta nîzîk. Bro Heceran e. Xwedê ma gundek me neyre bi elî me gunde hemî navê wan nayên bîra me. Heta Bêsivikê jî em ê çûyna. Bes par Bêsivikê me em newêra xwe nîzîk kesê biket. Em newêra xwe nîzîk wa biket. Em şova zivirin. Pêşwaziya xelkî çawa bû bo wan? Xwedê xelk baş bû. Xelkê alkariya me dikir. Bo wa belavoka. Erê wala bo wa belavoka me dana we gelek kêfa wat hatiye. Xwedê yekê bû de yekê eve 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 pêşmergeyê hatîn û heve pêşmergeyê hatî eve ya me firqe diaye miselihî vê awaş me bitir dia hede dikin. Ewa digot ve hindekê dir hatî hindekê dir hatî. Ma em bel xwe dinêrî me got wala kes hema her emîn ma kes hema her ev in. Here wan. Ewaş me bitir ji me re ewê dît kirin. Heval mala Fadil. Çawa hewe peywendî dikir gel qiyadê an gel mefrezên dî hewe çawa agehdar dikirin ku her karekê hewe biviya ba an dastanekê ku hink encam biden an ku şerekî bikin. Seretayê yanî danûstandin peywendî gelek zehmet bû. Peywendî bara pitir gelek cara bû peywendiyekê Yani an mefrezeyek pêşmerge tûşî karesateke dibî an ew peywendî dibirin. Çunkî wekî niho ev tişte nebûn telefonat û ew dî. Sala 78ê nîka hindek cihaz û ew dî evên biçûk peyda bûn. Ew ji mefrezê bû mefrezê mesafe heta 7 kîlometre bî zêdetir nebû. Peywendî valê. Peywendî bara pitir yanî keş bû dervey welat. Bo dengê şoreşê bigihîne xelkê, bigihîne dostên şoreşê û bigihîne me hingê qiyada dervê welat jî hebû ke peywendiyê li gelek dû bikin. Gelek zehmet bû. Yek ji wan zehmeta mesela qiyada me ket menteqa Qendîlî vê tu sinorê du dewleta bibirî bigihê dewleta siyê hemî bi qaçaxî. Teklîfa hindek heval hate kirin bo wextê wezayê kedî gelek xerab bû dixwaste meselê madî de bawer bike yanî 11 bû her pêşmergekê du dînar û nîv dabînê yek cur zêdetir nebû hindek pare li dervê welat hebûn ke serkirdayetî jiya bigihînde destê xwe du birader rê kirin Ez barim Şehîd Mela Hacî bî û ewê dî tişt navê Cemal bî. Rêkirin bo Sûriye wê mebestê ne zivirîn. Çûn yanî heta gihan dû dît neşa bizivirin. El em hatin mesîra me em pişta bêwran bûn. Şehîd Şêx Husên got em Mam Celal dixwaze te bibînit. Ez çûme deve min gotê mama emir ke. Behs kiribûm yanî çawa ewilî bikin û min gotê ez li Kurdistana Tirkiyê hindekê şareza me. Bes li Îranê ne. Heke min bişin êk hebe li Îranê min derbas bike ez ê gihême wê derê. Ew bû nama yekê me îna wê derê. Min gihande cih û ez zivirîm jî mebestê pareyê. Nama duwê bû cemaetê dede qedê jî kerê me gihand bije bes çawa bû yanî ez bêjim te hemû bi qaçaxî. Menteqa Qendîlê re daxilî menteqa Xanê, Dunyamîrava û wesa bi qaçaxî heta bên menteqa Mergevere, Tergevere daxilî Tirkiye bi Tirkiye jî Geverê di Wanê re bû Diyarbekir. Îter nedigeştî menteqa Cizîrê, menteqa Siwêrekê wa de re. Çimkî hevalek me hebû Şehîd Necmedîn Büyükqeya. Yani ez şên bêjim cîvareyê Kurdistanê bû. Yani çe dengê şoreşê li kûrê dest da ew li wê dê hazir bû. Take hêz û piştevanê heqîqî Yeketî Nîştimanî û heta bû şoreşa Kurdistana Îranê ji eynî tişt kir. Cihê daxê sala 83 şehîd bû di zîndana Diyarbekir de. Yani Şehîd Necmedîn harîkarekî cidî bû. Kîmlikek bû min çêkiribî bi navê Fellaha. Fellahên menteqa Swêrekê. Hingê wî wextê hinde hikûmet ji tecdîd nebî. Waneke wê kîmlikê ez gel hatin û çûn min dikir. Tûşî gelek tişta bûyîn. Bes carekê baş tê bîra min heval Îsa ji wê dê bû. Wextê mecmua çekek bû me hatibî li gundekê nêzîk Şemdînan netişiya seyare ser bikevit. Êk dîti yanî çekê me ew bî ew çek bû kemeçek hebû bavê Elî baş agehdar e bes rê û rêbar nebûn. Heta carekê riya Lîbya re hindek çek hate Îranê Îranê dest deyna ser ela esas em û pêk ve şerê Iraqê jî dikin bes çekê me neda me. Ew bî tola çekî cemaetê Îslamî me jî çek kirin. Evê dîtir Piştî heta sala 84ê ke hikûmeta Iraqê gihişte wî zorofî danûstandinê li gel şoreşê bikir. Daristanên mezin wesa daristana ya herî mezin ya bêtwate bû ji ber hingê çêbûyî. Li gel ke gel hikûmeta Iraqê ewil car bû şoreş bigihête wê merhelê merkezê nehyekê bigirt û çend gundekî azad bikir. Bes yeketê mawê 13 roja de menteqe rizgar kir. Şona bi temamî ewil daristanekî hosa çêbû yanî sala 83yê bû. Taban sala 83 de yeketê gelek şer kirin. Şerê serê Mamende bû, ê Bêtwate bû, şerê cemaetê hatên Qendîlê bû. Her du her du carê Qendîl 83yê bû. Êkil êkil heyva pênc de bû, êkî pênc bû, êk jî heyva neh de bû. Evên fîşek tînandin, firotin yeketiyê bi deyn. Bes piştî ew dî yanî mufawazat û ke mufawazat me têk dan îtir ew bû yeketî biryara herbil mutenaqil da yanî heta hingî ke şerê partîzanî bû yan şerekê nêwçe cepheyî bû îtir teqrîben kete şerê cepheyî de ewil şer daristana Helac û Daban bû ke meşhûr e êzge ev care befir girî girt di maweyê Çend saetekê de mintiqa Helac û Daban û Sûrdaş û her ji dûkan heta Sûsê mintiqa hat tesfiyekirin yanî Yeketî şiya bawer bike ji çar saeta kêmtir bû yanî quwetên me seytere kirin ez bawer im ji 26 şehîd tinê me hebûn zêdetir li sed û tiştek rebayê dijminî hatin girtin li wana fona de du meqer fewc bûn du meqe sê meqer sirî bûn. Bes baregayê Lîwayê kel Sûsê bî nehate girtin ew jî hûn zanîn qel'a Sûsê gel asê ye. Îtir vêca kete şerên eşkera bû ke şerên daristana rizgarî û şerê qeywan mawat û ev şerane yanî tarîxa Kurda de kesî nekirine. Şerê hicûma 102 rojî li ser serkirdatiya Yeketî Nîştimanî Kurdistan eger kêmiyayî neba belçimê dara jî nema pêşmerge bixwit. Yanî hindî hind kêmî avêt û wesa jî serkirdayetî negirt. Heta cara duwêl Enfala hate girtin an nehate girtinî. Em wextê dibêjin yanî tarîxê de şer kesê wek hêza yeketî nekiriye, em belge dibêjin. Kerem kin ev şer me wê kirî te çi kiriye? Ew xelkek bêjin newe em jî ka kerem kin te çi kiriye? Ka şoreşa kî şoreşên dîtir de Tê dibîrî 74 em pêşmerge bî babê Elî hingê a mesûl bî li menteqa Zaxo. Fewcek li menteqa Zaxo bî û çar rebîe. Hêza Zaxo bî. Quweteke ji Amêdî hatibî, hêza Şingal û Tilehfirê bî, nêzîk 1500 2000 bergîrî milî li menteqa Zaxwe bî, me ne şoyê fewcê tinê bigîn. Bes me dît daristana Helac û Daban de quweteka gelek kêmtir saeta fewc gel fewcê hat rakirin. Anî ji ber hindê em vê tiştê eşkera dibêjin li Enfal jî hemû yê muqawemet kirî Hêza Yeketî Nîştîmanî Kurdistan muqawemeteka bêwêne kir. Eger çekê kîmyayî neba tu cara yanî ew karê sat temamî rû nedida. Besî tu çi beramberî yanî tiştek me ne beramberî çek yanî çekê kîmyayî xwe ragirin. Welew ku esnayê Enfala de ez menteqa Badîna bûm. Ez berpirsê serbazî hingê komîta Duhokê bûm. Kak Yusuf pêşmerge bûn gel gel malî min. Man dîsa em dîmayîka hemî kesî mayîn. Ez xwe du heyva tenê wê mayîn. Yusuf ew pêştê hingê bi riya rêxistinê bi ketin destê dijminî de. Yanî me bê şer yek dosta Kurdistanî me neberda. Em neketîn ew lê de. Wextê em der jî ketîn ez neçûm ne teslîmî Tirka nebûm min neyê kesê. Heta bi riyê qaçax ez giheştime serkirdayetî dîsa Menteqê Qasmereş. Baş. Heval Bozê. Belê. Bijin êkem dastan li devera Badînan. Belê. Êkem teqe mefrezên seretayî kirî li devera Badînan. Çawa bû, çawa gehişte ev deng û base çawa belav bûye û li kîrê jî bûye ya pêşmergê nêketî. Ez xwe bîdayetê de Solaqa min ji bî kes bişte. Du cara jî biradera teklîfa wî kir çûn Zaxo û vegera ji beya mefreza seretayî biçe. Kak Solaqa, Şehîd Solaqa. Piştî hingê çû me basta piştî biraderê me çûyîn. Biraderê me piştî çûyîn li wê derê wextê hatin girtin, hatin ewkirin me basta biraderên me yê dedeqe. Hevalê hizba dedeqe. Ewa cam da me, got wala ev hevale hinde hatine şehîdkirin ji filan şikeftê de û filan û filan wendane em nizan çi lê hatine. Ew jî hingê ew bircîn bûn. Qeşafirê nîne, ew çayê bircînê. Ew Se Husên û Ebdurehman û ew li wê dê bî. Heval Îsê Mîra. Belê. Îzgey, dema îzge hatiye damezrandin. Belê. Wî demî we haş dastan û deng û baset pêşmerga hebû an jî berî hingî we hajê hebûye? Mana sîngê el şoreşê bî. Belê el şoreşê bî wextê îzge hatî me çû îzge anî. Me îzge ye. Belê me çû îzge anî em 15 pêşmerge bî xwedê dizan ne heval mala li gel me bî ne nû. Em çûn me îzge nav daristanê Masîron anî. Me anî hingê bî wextê Mistefa Xoxê got em êzge danin divê hîmata wî êzgeyê hebit. Hîmat jî doşk e. Mana hingê ev bêkêsî nebî. Rabî Mistefa Xoxê nihar ne Sûrî. Mistefa Xoxê çû ji wê ve deh doşke anîn. Ew bî wextê şerê bên bo. Şerê bên bo Mistefa hate girtinê û Mîraz Hesen Xoşnav şehîd bî. Ev sala çendê bî? Sala 77 77 bî. Ew sîleha wextê hat girtin destê me bi îzge şol bike. Îzge Mam Celal xwe hazir kir. Îzge rabî veşartin ji nûkanê mefreze li wê de teşkîl kirin em û biçin bo emqê Iraqê. Em mefreza ez û Murad pêk ve bî. Mefreza Şêx Hisên û Doktor Xalid Seîd em çûne bo mitecewil Ji Xakurkê heta Pêncewî û Mam Celal hat ma meqerê Qel'edis. Ez û xwe salek û nîvê vija ketim destê Tirka de. Hingî vija hebê nebê ez nizanim. Sal û nîvê ez mame hefsa Tirkî de piştî ez berdam teslîm Sûrî kirim em hatin hindî got me dengê êzger Sûrî min kiriye. Dengê êzger wextê heta em hatî jî me keret hatin. Tu zanî şerê serê reş wextê koseret Feyleqa êk mîzane her du wextê li serê reş şewitandî. Hingî jî bekeret hatin me digerandin me me dan mala me duhayê şev dan li ser televizyona xwe derdixistin ew şere. Êzge nebî hingê. Hevalê Ebid, Ebid Îbrahîm. Deng û basê çalakiyê pêşmerga çawa digehiştine hewe li Sûriyê, li Şamê, belê. Çawa ji Kurdistanê digehiştine? Berî hege êk wekû Seîd Fexza bihata, pêşmergekek bihata, îtisal gel Bozê mesûlê meqer dikirin. Bozê Ehmed Elî wê dê mesûlê meqerê Qamişlo bî. Îtîsal bi we hat kirin, ewî me şandin got were hal û qedî ev e li Kurdistana me ev e çêbûye ev heye. Ew her îtîsal her ewî dane me. Em pêşmerge bîn. Çi wextê bixwesta me, em diçûn meqerê xwe, ewî melûmat dida me, ew melûmate me tenfîz dikirin. An melûmatê Kurdistana me hosa tê, hosa diçê, her çûna hatin bûye. Başa heval Mala Sadiq. Bêjin îzgey rolekê mezin gêra. Hem birûsket hinartin, hem deng û bas bi rengekê nerastewxwe pêşmerge agehdar dikirin. Taybet piştî dirustbûna berê Coqet, Coqet, ke Coqet dirust bû li Sûriye biryar dan me farisên çekdar teşkîl bikin bo vê menteqê, ev menteqa nû em heta menteqa Şingarê. Me faris muşterek bûn. Ji Hereka Îştîrakî Erebî û Hizba Be'sa Qiyada Qutrî û li gel Yeketî Nîştîmanî. Ev her sê cihetên siyasî me faris ez dibana em her du ev her sê êk du sê em her çar ta mefreze bibin. Ebû Elî hingî li baregayê Meqerê Qamişlî bû. Me me sê çar mefreze hebûn. Ez çar mefreze hebûn. Di dîmhakê bîn çar. Ewil du bîn. Paşê bîne çar. Êzge Rojek hebî, ew roja diyarkirî bî, roja duşembê saet heşt. Ketgû agehdarî aware dikim li katê diyarkirî we agehdar bi dirûskey bû bilaw dikîn. Ew roja duşembê saet heştî spêdê bû. Em da radyo xwe vekîn, da we reqema hemiya tescîl kîn, da nivîsîn Refîq Resen bû Şamê, ew dî cifre lû dê bû, di cifreyê hel kir, da bişî kaçî bû. Cifre hebî. Cifre hosa bî yanî. Peywendiya serkirdayetî dimayî kete rêka Rêka. Û çend hing dilxweş kirin dengûbasêt îzgey ku pêşmergeyêt Yeketî Niştîmanî li bereyekî serkeftina îna yan ev e. Xwedê wextê serkeftin çêdibû teban hemû gelek dilxweş dibûn. Wextê xeberê diltezêjin dihatin Gelek nexweş. Taybet wextê xeberê şehîdbûna Şehîd Enwer Hesen û wa dayî. Em hingî li wê dê wextê ew mecmûa pêşmerge ketin yekemînî. Û heker vêca taban pêşmerge rex wî yanî xweşiya wî serketina şerî ye. Wextê şerî ser kevî çi tu şerî xweştir ne. Wextê ser nekevî çi tu şerî nexweştir jî nî. Yanî vêca ji ber hindê Em ke li hire li hire jî me gelek texsîr neke me zarba hal ser va cehede herga me kemîn deyna û teqên û reqêna me wa bî. 24 em ew pêk vebîn. Bes zû bi zû xeberê her nedigeheştine îzgeyî muşkîle hebû. Bes êkê çalakî herî giring ke hikûmeta Iraqê îtirafê kir ew bê kuştina Musaad Müdîr Emnî Mîsil bî. Şingarî hate kuştin di çalakiyek ya muşterek ya me de. Hikûmeta Iraqê gelek pê êşiha. Heta bi televizyonê got. Raid Mihemed Sadiq wî navê. Em mecmuayek bûn teqrîben lêre wekî pêşmerge li dûrê sih kesa bûn. Yên yeketî wan hema hem dûrê sih kesekê bûn. Ew ên dî cemaetê Be'siya û yê sosyalîst û ew nebû. Pêk ve diçûn. Îca me mefrezek da çi deh Be'sî ne, heşt yeketî ne, du sosyalîst in, wisa mefreze û mişek da çi heta çalakiyeke xwe kêba û da xwe avêjîn. Da xwe avêjîn erdê Sûrî de. Tê bîra min em got em carekê ketin kemînê gelek nêzîk mexfera Sûrî bî. Hema dev mexfera Sûrî bî. Şerekî mezin jî çêbî. Em çûn mexfera Sûrî hemî nivistîn her me jî nehesabî. Her nezanîbî ew şerê çêbî li Taneşta yanî şerek bû RPG tê de teqan yanî geheşt hedê RPGya ew hişyar jî nebibî. Wekî dî hişyariya hişyariyên nav xelkî de ku nûke mekteba bîr û hişyariye heyî bo hişyarkirina Kadrê yeketiyê we kevin de çi hebûye? Xwedê kevin de baştirîn tişt îzgê dengê gelê Kurdistan bû. Ez niho jî dibêjim yeketî ev hemû mesafe li vê îlamê dikit ne beramberî wî îzgeyê bû wê rojê bû. Îzgeyekî yek kîlowatî bê zeîfiya xwe de bes çingê coşdana xelkê bû wê rojê. Ew êzge gelek muhîm bû yek. Du metbaa Şehîd Birhîm Ezû hebû, metbaa Şehîd Cehfer hebû. Ev kur şerare wextê xwe de ewil car li Sûriye ke hat teb'e kirin. Yekem rojnama yeketiyê bû ke şerare bû. Şerare jek. Yanî çirîske ronahî ye. Heta hindeka rehmeta Xwedê li bi Seydayê Cegerxwîn ku li Şamê derdikevit ron e. Helbete tê her tarî dibû ku heta digihê ava Dîcle got tamir. Axavna Seydayê Cegerxwîn bû. Gihandina beyan û ewana mesele carna çîn hema ev xelkên mesele bi xeyr nazar berê xwe dananê bi na axaftinên xelet me bi wa waqiî me da dest wana û teslîmat kir. Ez carekê min çûm min hindek belavok avitin mala Serokê Partî Demokratê Kurdistana Tirkiye yê KDP mala Elî Dînler de. Ez çûm xwe xwe avitin mala wî de hindek belavok kir. Spêdê kire ewedî Spêdê got bo çi tu ho ewedî dikî yanî yanî tu tey avitî mala min de min got ne miha jê nîye bi xwe heqetê bibîne. Yanî me ne şewa dest û dest bidînî mesalê hikûmetê bî nav tirka de bû. Bes ez çûm min kin balûl ku avitin mala wî de min got bi xwe bixwîne. Got bi heke tirka ez girim ew da çil min kir min got hoca tu mihamî tu da xwe derbas kî yanî. Xweş e heval Siûd nasyar bi şehîd Seîd çi salekê yeketî bû hêzeka wekû dibêjin hêzeka germ di nav şoreşê de ku şiyayî kar têkirinê li ser dijminî jî biket û li ser miletî jî biket. Sal piştî sala 83. 84. 84. Quwat ket wala. Gelek quwat ket. Bele gelek netice mufaza da gelek quwat ket. Baş bû bes berî hingê yani sala 83 min got e gavadî behs dike yani yeketiyê sê çar şerê mezin ê sala 83 de. Şerên mezin wekî her du şerên qendîlî. Yek biharê yek payîzê wê kirî ke hemû quwatê berê cût zayîdan Îran Şerê Qendîl de beşdarî kir. Yeketiyê ji tehede bikir. Zayden şerê serê Mamende û Zayden rizgarkirina Bêtwate. Ev hemî di sala 83 de bû. Heval Bozê, te hîviyek hebû wî serdemî ku rojekê bigehîne vê encamê? Daîm em tefail bîn. Wek û Ewlê Seyîd dizan û Mam Celal daîm wextê me dît bihat anî çîka. Bes tu rabî peyîz girûte. Yanî daîm Mam Celal mitefail bî. Digot ha em nêzîkê em ê biçin. Nêzîkê dê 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 nêzîkê em ê biçin. Daîm em mitefail bîn. Zêdetir xaseten yeketî wextê hat damezrandin alem bîr û bawerek çêbî ji wan re. Yanî mana miletê Kurd carî dîtir ne wekû xelkê dibêje ço xilas. Mana emelî ji xelkê re çêbî, xelkê got be yeketî çû, xasa tahtê mefreze çûyîn, piştî hingî zêdetir emel ji alemê re çêbî. Yanî yeketî hebe şorişa şoriş herî xist dîsa cayê ronayî derket, Kurdistan wê vegere, emela alemê gelek xurt bû. Belê. Baş e. Heval Îsa Mîra. Belê. Te hîvî û umêdek hebûn vê rojê evrû ku Sekreterê Giştî Yeketî Niştîmanî bibîte Serokkomarê Iraqê. Kurdistan sîstemekê federalî werbigirît û xudan perleman û hikûmet. Demê tu genc û te tiveng helgirtî û bûye pêşmerge. Belê wextê min teveng girtî ez bûme pêşmerge. Ev roje dihate ber çavê me bes wela hezira serokê Mam Celal te serokê Komara Iraqê me ev hezira nedikir bes me digot em her dê heqê xwe wergirin û nêzîk e. Û daîmen hestê me jî ser wê nexweşiya dilê me de, nexweşiya nav miletê me de, ev nakokiya neqeba hizb partiyên me yê kurd de. Îro ya me heyî kes nîne. Azadiya îro me heyî li dora me nîne. Xwedê ne li Tirkiye heye, ne li Sûriye heye, ne li Iraqê heye, ne li Îranê heye. Bes li Kurdistanê ya bûye gelek xweş bûye. Bes bixwazî ev di berekî û ev filan bêmana neqeba va hizba de rava. Alim pê neeşava, hema daxwaza me ew bî, piştî wextê ma Celal jî bî serokkomar ji xwe ya sitar, em hema em bîne kul fî kul û înşallah jî em daxwaz dikin cardî Mam Celal selamet bizivirê ya muhim ew e, daxwaza me hemiya ew e. Wellahî em ser nimêjê de em bijîn ya Rabbî tu Mam Celal selamet bî. Heval Ebid, te çi hîviyek hebû bi vê rojê dema tu destpêka te ya nav şoreş? Wellahî me hîvî heyû înşeallah wek me Mam Celalî dî. Gelgî Mam Celal notê da kombînik danî Şamê, Ebû Elî jî tê de hazir bî. Mam Celal rûnişt û axaft gotî em ne dijî ereban in. Ereb em biro ereba diçin, ereb ji me baz didin. Pêşî isbû'gî. Got mumessilê Herakat Tehrira Filistînî li Tirkan gotiye hecî Kurd in, Kurd însanek irhabî ne. Em irhabî nînin. Nayê bûye Herakat Tehrira Filistînî 88ê me 14 şehîd pkk me li Colan ji ber Herakat Tehrira Filistînî de dane. Pkk kî ne got cuz vî reşê me ye. Her çar perçeyê Kurdistanê got xwîna me ye. Got madem xwîna me ye em ne dijî kes in. Kî Kurdistana darbe lê bikeve got her em in. Li wê heynê re û gelek caran rêjina Mam Celal înşallah nereya min de min zanî yê bi Serokkomarê Iraqê. Heval Mala Sedîq te çi hîviyek hebû hingî? Xwedê mesele hêvî û serokkomariyê me hêvî nebû. Bes ez ê bo tarîxê vê tiştê bêjim. 76ê rojekê rehmeta Xwedê li bi Şehîd Hesen Xoşnaw, Raûf Kerkûkî lê dibî, Şehîd Xisro bî. Ku hin zanî Mam Celal dê rojekê bi rê serokkomarê Iraqê. Ev axaftina henekê min Hesen Xoşnaw. Gotî çi kar Hesen? Got Sedam însan ev rejîma rejîmeke dîktator e. Hingê ne Sedam Hesen kira bû. Rejîmeke dîktator e her dê navçit. Navçûna ekî de. Ma bedîlê wa kî ne ev muarizan ho heye. Got ez ê fetkim muarizê hemiya got keş Mam Celal jê hatî tir nav de nîne. Got Xwedê hem avxurtî jî ma bidê çi ser kursî rûnê xalê got diş hemiya xwînin. Û ez ev axaftina bû ya rehmeta Milazim Hesen 76 yokî. Rast taban neçûn mejî me re. Yanî ew teqebula hîç tiştî me neke. Bes Xwedê ev axaftina 76ê hatî kirin. Baş e. Eva ticarî jî bî. Heval Siûd, nasyar bi Şehîd Seîd. Te hingî çi hîvî û umêd hebûn ku? Ma me hîvî û umêd hebî bi hereka kurdî mana Mam Celal nê me da bî mana baş bî mana me got çê bî. Dê çê bî te te bawerî hebû ku dê ev. Dê çawa me bawerî hebû were wela Kurdistan çê bî û em rîne tê de û çawa me bawerî nebû. Baş e. Belê bînerê tija. Li dimahîkê em Destxweşiyê li van hevala dikin ku dîdara me de amade bûn û digel hewa û hêvî danîn ku ew jî demê dixweş gel me borandibûn û me pêk ve guhdariya dastan û serborê tu hat kiribin li destpêkê pêşmergatiya we li pêşmergên mefrezên seretayî û hêvî danîn her serkeftî bin û û her xudan îrade û xudan bawer bin bo me û bo gelê me. Bimînin di xweşiya de û serkeftî bin.